Raportên berî du hefteyan huşdarî dane saziyên Emerîkî ji hewlên destêwerdanê di hilbijartinên serokatiya Amerîka de. Ew dibêjin destkarî kirdin di zanyariyan de handana tundûtîjiyên siyasî û tirsandina tirsandin jî zêde dibin. Yek ji wan hewlan ji cem grûpekî hakkerên Îranê bû. Dengderên Amerîkî dibin armanca aktorên navxweyî ku beriya hilbijartinên serokatiyê agahdariyên şaş belav dikin. Ev li gor raporekê lêkolînê ya li ser layenên hilbijartinê ya rêxistina Freedom House ya mafên mirovan e. Xelk li Amerîka bi tiyoriya plangêriyê di derheqa siyasetê û agahdariyan de tên xapandin. Nêzîkî 70 sedê ji komariyan yan meyldarên komariyan bawerî bi teyoriya plangêriyê derheqî encamên hilbijartinên serokatiyê yên 2020 an de heye ku dibêjin ew encam ne rewa bûn. Niha beriya encamên hilbijartinên 2024 an de em dibînîn ku ew bawerî serdest e. Hevdem ev sazî zêdebûna tirsandin û hevraskirina onlaynê ya karbidestên hilbijartinan û tundûtîjiya siyasî destnîşan dike. Me dît ku namzed rastî êrişên raste rast tên. Ji wan a bê guman hewldana kuştina serokê berê Donald Trump. Zêdebarî wan jî gotarên nefretê û sûcên nefretê li dijî komên mandilakirî zêde dibin. Dema ku pêvajoya dengdanê bi xwe parastî be, êrişên sîber jêderê xem û nîgeraniyê ye. Armancên herî di bin xeteriyê de malperên înternetê ne ku derbarê dengdanê ew bi xwe agahiyan didin xelkê. FBI niha lêkolînê dike ser hewlên Îranê yên ji bo hackkirina kempenyên Trump û Harris. Saziya Recorded Future ya sîber jî zêdebûna operasyonên bandora xirab ya ji hêla Îran, Rûsya û Çînê ve ragihandine. Mîna bikaranîna teknolojiya jîr ya destkirt di afirandina gotarên ne rast yên ku li ser malperên nûçeyên sexte têne weşandin. Di naveroka wan gotaran de alîgiriya li ser bingehên armancên jeopolotîk yên hikûmeta têkildar cih digire. Ka çawa ew armancên jeopolotîk berjewendiyên wan bi namzetekê hilbijartinan re dema ser dikeve hev bigire. Ew hewldan çiqas bi bandor in? Di vê qonaxê de tu daneyên bawerpêkirî nînin ku diyar bikin ev operasyon di dîrokê de bi rastî bandor li encamên hilbijartinê kirine. Ji dengderên Amerîkî tê xwestin ku hişyar bin û hay ji xelatiyên rêzîmanî yan rastnivîsînê bin ku di gotaran de û li ser malperan têne weşandin. Heta dikarin hewldana nerast nas bikin. Ji bo raporta Veronica Balderas Iglesias, Özlem Yasak, Dengê Amerîka, Washington. Piştî derketina van raportan ajansên zêrevanîkirina êrîşên sayber û saziyên parastina ewlehiya kompûter û enternêtê û zanyariyên online daxuyaniyek dan û dibêjin, Îran hewl dide nakokiyan di civaka Amerîkî de dirust bike, têkdanê bike û bêbaweriyê bi saziyên û dezgehên demokrasiya Amerîka biafirîne. Ew dibêjin Tehran şiyana xwe ya elektronî bi kar tîne ji bo geştina zanyariyên hestiyarên hilbijartinên serokatiya Amerîka. Gelo Îran çawa vî karî dike û bi çi mebestê ye? Gelo ev hewl xeter in li ser demokrasiya Amerîka? Ji bo zanyariyan li ser li ser van pirsan ez tim rû dikim hevalekî xwe yê xweştivî kak Dilşad Osman taybetmendê Cyber û nû bûye profesorê Cyber Cyber Security li Zankoya Deverê li welata Illinois. Dilşad gelkê spas berê her tiştî ez pîrozbahiyê li te dikim tu bûyî profesorê taybetmendê Cyber Security. Em çi ji van hewlên hakkirina Îranê dizanin? Spas ji te re kak Dexîl, kêfxweş im em bi hev re ne îro. Îran Îran yek ji van dewletê ku di 15 salê ev bû 15 sal teqrîben dest pê kir ku grûpên xwe ê hacker ava dike û wan pêş ve dixe. Ev teqrîben bû heşt sal li ser Îran îş dikim û ez dibînim çawa roj bi roj bi pêş ve dikevin. Ana ne tiştekî neha ku Îran êrîşî Amerîka dike di dema hilbijartinê serokatiyê. Di sala 2022 jî êrîşekî kirin hingî te dît hilbijartin ji bo kongrês hebû û ew jî gelek girin bû. Di wê demê de jî êrîş kirin, êrîşê hinek ajanseya êgo parastina hilbijartina dikin yan hilbijartin yanî ew dikin, îdare dikin yanî êrîşî wan dikin. Ana îro em çi zanin? Em dizanin ino Îran grûpekî parçekî ji IRGC yan jî Heres Sewrî li Îranî grûpekî ji hacker parçekî ji IRGC ne em navê wê dikin APT 35 yan APT 41 ev grûpa hanê karîbû ku haka Trump campaign yan jî di grûpê Trump ê ê ku yanî ê kempêna Trump karîbû hak bike û derbasî hinek sistem sistem kirin. Ana ev alîkî ji alîkî dî jî em dizanin ino Îran ev bû teqrîben du sal websaytên ê ê nûçeyên nerast ava dikin û û di sê çar mehê dawî de dest pê kirin ku wan websayta bi aliyê nûçeyên li ser hilbijartinê ku belav bikin. Keke Dilşad, Keke Dilşad tu dibêjî diyar e tu dibêjî ev grûp li ser bi hêzên şoreşa îslamî ya Îranê ne ya dibêjinê Pasdaran. Başa çawa wan ev şiyan heye? Yanî çawa çawa dest pê kirin? Yanî şiyana wan çawa çawa ew dikarin xwe bigihînin van zanyariya û bikevin nav sistemên elektronî yên Amerîka bo nimûne? Belê. Ana divê em tiştekî nas bikin, înternet ne tiştekî merkezî ye. Yanî Amerîka nikare parastina her tiştekî li ser înternet li hundirê Amerîka bike. Em giş tor tor e û em giş girêdayê hevdû ne. Yek. Dudu, Îran yanî ev grûpa hanê dewletek sax wek Îran li pişt wan ye. Perê wan hene, xelk diçin zankoyê, li zanko dixwînin, yanî trainings çêdikin, xwe amade dikin ji bo tiştin wisa. Ji xeynî wilo jî evana yanî tiştek heye bi îngilîzî em jê re dibêjin social engineering yan endezyara civakî. Endezyariya civakî belê. Temam. Yanî ew dikarin dikarin binerin li ser meselen Trump campaign kî ew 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 heleqa herî zeîf tu nas kir. Meselen kesekî belkî ne gelkî baş bi IT be meselen kesekî belkî nizane gelek parastina xwe bike wan kesa dixwînin û dûv re êrîşî wan dikin. Piştî ku êrîşî wan dikin derbasî em bêjin parçekî ji sistemê wa bikin. Dûv re grûpekî dî tê. Ev grûpa hanê em jê re dibêjin they escalate the attack yanî êrîşê xwe pêş ve dixin. Xilas kir derbasî sistemê îtir dikin heta ku kontrola parçekî mezin ji sistem dikin. Û ev ev tişta hanê ku çêbû bi Trump campaign re. Baş e Dilşad, heta eger derbazî sistemê elektronîyê hinek kesan bûn, mezin bin, giring bin, ne giring bin jî û zanyarî jî bi dest xistin. Ew ê çi fêdê ji wan zanyariya bikin? Çawa fêdê jê dikin? Temam. Ana du tişt hene. Yek, espionage yan jî muamera te nas kir, yanî dema ku derbasî sistem bibin. Ana ji bo dewletek wek Îran gelkî muhim e nas bikin Trump çi di mejiyê Trump heye, çi polîsiyal Trump wê li ser Îran hebe. Diziya wê zanyariyê muhim e ji bo intelligence, ji bo intelligenca li hundirê Îran. Ev yek dudo jî belkî hinek zanyariyên hene, belkî ew zanyarî bi kar bikin ji bo ku yanî skandal çêkin yan fedaih çêkin, tiştin derxin ji xelkê re, tesîr li ser xelkê bikin ji aliyê hilbijartinê. Baş e Dilşad, ev dikeve xaneya xeteriyê li ser demokrasiya Amerîka, bi taybet jî kampênên ên hilbijartina armanca wan in. Tu zanî yek ji ji tiştê herî giring ku ku yanî bavên vê welat gotin wextê ku dest Amerîka dest pê kirin ku em ditirsin ji foreign influence ji tesîra ecnebî li tesîra li ser Amerîka. Û ev ev yekî mîsalekî gelek zelal e li ser tesîra tesîra ecnebî, tesîra ê ji derve li ser hundirê Amerîka. Dema ku tu sîstem hack bikê ê hilbijartinê, dema ku tu zanyarî bidizê û tu derxê mîdya, tu baweriya xelkê vê hilbijartinê tu bişkênê û ev ya tiştek gelkî xeter e li ser demokrasî li Amerîka bi rastî. Baş e ew zanyariyên şaş ku tên belavekirin bi vê rêkê yan bi van hackeran ew çendê xirab in? Ew ya gelkî xeter e. Di di hilbijartina 2016 Rûsî tiştekî wisa çêkir û tesîr gelek kir li ser li ser hilbijartin. Kak Dexîl tu baş zanê mixabin em îro li Amerîka em em cudayne. Amerîkî di nîvî demokrat in nîvî republican û yanî polarized yanî wek gotî em em di aliyê dûrî hev in. Duberekî, du cemserî belê fermo. Tamam. Yanî ev tişta hanê tesîr gelek dike li ser dengê xelkê. Dema ku meselen ez ez aciz bim ji Kamala yan ez aciz bim ji Trump û ez nûçekî wisa bibînim ku ew nûçe meselen di baweriya min de dixê te nas kir. Belkî ez mejiyê xwe biguherim û ez dengê xwe bidim yek nadim ê di du. Ji bo wisa yanî tesîra vê nûçeyên ne nerast gelek li ser hilbijartinê hene. Dilşad, carekê me bihîst di hilbijartinên borî de Serok Biden gotibû ku êrîşên cyber weke çawa êrîşên leşkerî ne. Yanî wê bersivê bide. Ev ca Amerîka çawa bersivê dide yan jî qet bersiv daye van rengê êrîşan? Ana Amerîka erê bi sala 2021 bû Biden got ku êrîşî cyber wek êrîşî şerê şerê li ser erdê ne. Ana em dizanin em carna dihsin yanî nûçene hene li vir û li wir ino meselen te dît 2009 2008 bû etbein mufaelkî newewî yanî nuclear factory li Îran hatibû hackkirin û hiştin ku xira bibe parçekê ji wê ji wê mufael xira bibe. Em nizanin kî çêkir bes êrîşin wisa wê berseva êrîşin ê Îranê ê cyber bibin. Di nerîna min de wê nîzîk em ê tiştekî bibînin. Başe Reza te behsê hindê kir an ne çawa Amerîkî dizanin ev Îran bû an grûpekî Îranî ya bû? Temam. Ana tiştekî gelek baş çêbû ji sala 2016 heta îro xelk dest pê kirin yanî baweriya wa tê ino êrîşî cyber tesîra ku wana gelek mezin li ser hilbijartin hene. Ji bo wisa hikûmeta Amerîkî ajansê ê ê ê ê ê parastinê û ajansiyê wek FBI, NSA giştik nîzîkî hevdû bûn û dest pê kirin kar bikin li ser parastina hilbijartin. Lê belê kampanyên ê ehlî, private sector, ew jî dest pê kirin ku alîkariya ajansiyê hikûmetê dikin ji bo parastinê hilbijartin. Yanî di van deh rojê dawî nûçeyên derketin li ser êrîşên Îranê ê cyber giştik ji Microsoft hatin, ji Google hatin, ev giştik kampanyayên ehlî ne. Îro gotî yekgirtiyek çêbûwe di navbera kampanyayên ehlî ku alîkariya ajansiyê hikûmet jî dikin ji bo parastina demokrasî. Ne tenê wilo jî research centers yanî bûn giştik bûn tîmekî ji bo wisa yanî wek min ji te re behsê kir înternet ne tiştekî merkezî ye. Belê ji bo wisa em netecin baş dibînin ana. Baş e. Berî ez behsê Rûsya bikim û Çîn jî çunku ew jî tên xetabarkirin. Min dixwest bizanim madem em di behsê Îranê de ne. Yanî kewate li gor gotina te Îran tê digiha û dizane eger bersiv çi Amerîka be çi welatekî dî be bersiva wan bide dikare zirarek mezin bigihîne wan. Eger na wanê karîba gelek karên wesa xirabkarî bikin. Zanê yanî divê em tiştekî nas bikin û ji bo wisa ev grûpê hacker parçekî ji IRGC ne, ji pasdaran in, ne parçekî ji hikûmeta Îranî ne. Ane grûp li Îran di ajansiyê serekî hene ê ku grûpên wana ê hacker hene. Yek pasdaran e, a di duwê jî Ministry of Intelligence yan Wîzaretî Îstixbaratî. Ew Wîzaretî Îstixbaratî grûpên wana dema ku êrîş dikin Tê dihsê êrîşên wana stratejî ne jî û ew ew xetên sor naçin yanî na Derbas nakin. E derbas nakin. Lê belê grûpên wek pasdaran ew ne parçekê ji hikûmetê ne. Ew karê wa êrîş e. Te nas kir ji wa re ne muhim e ku ku berseva Amerîka wê çawa bibe. Ji bo wisa ev tayb ev êrîşên ku bi taybetî ê ku wilo giring û û împaktên wana ê mezin wê hebe tu dibînê her car ji pasdaran tên. Baş e Dilşad, em dizanin Rûsya wekî te behs kirî, Çîn yanî heta saziyên ne hikûmetî jî şiyana van renge êrîşên cyber hene. Heta niha hewlek ji wan hatiye dan, hatiye eşkerin hewlek wan kiriye yan ne? Em pê hisan ku Çînê dest pê kir nûçe websaytên ê nûçeyên yanî nûçeyên nerast dest pê kirin. Sexte. Sexta ku dest pê kirin ava dikin. Lê em yanî zanê Rûsî ana. Şikilak wêna meztir hene. Problemek wêna mezin heye li Okranya. Me ev bû demaka me wê nedît ku êrîşên wilo bi yanî pêşketî yan êrîşên wilo mezin ji aliyê cyber çêkirin. Ev bû teqrîben salek e bi rastî. Û Çîn xuya ye hîn xwe amade dike yan jî Çîn yanî bi nisbê ji Çînê re jî belkî hîn fêhm nekirin ka mala meselen stratejiyayê çi ye li ser Çînê. Ji bo li bendê ne ku wextekî nêzîkî hilbijartin belkî êrîşekî çêkir. Ana bi rastî Îran xwe şewitand. Îran zû dest pê kir di êrîşa xwe de. Lê bi nisbê ji Îran jî yanî êrîşa Trump kirin. Tu zanê û dema gotê polîtîka Amerîkî Trump hişke li ser Îran. Mantiqî ye ku êrîşî ku êrîşî Trump bikin, êrîşî aliyê dî nekin ana. Lê belê ez dibînim inu xwe şewitandin ana. Focus gelek li ser Îran e. Lê belkî mehekî, di mehê îtir belkî em em bê pê bihsin ku Çîn û Rûsî jî dest pê kirin êrîşî ajansiya hilbijartinê dikin. Helbet her kes bi van rengê êrîşan yanî bi wan nexweş e û renga zirarê li her kesî bide. Lê tu bêjî yanî êrîşek bi vî rengî yan hewlên bi vî rengî bibin sedem ku dengderê Emerîkî bi layekî de here çi layê Komariyan yan Demokratan? Rastî kak Dexîl tu binerê îro nisbakî gelek kêm ji Emrîkî ew nisbe hanê êgo dihêlê hilbijartin biçê vî alî yan biçê vî alî û ew nisba nisba piçûk bi îngilîzî undecided yan kesê ku hê me jê xwe çênekirine dengê xwe bidê. Biryar nedane. Biryar nedane. Ew kesana li bendê ne ku dixwînin, tişta dixwînin, dixwazin nas bikin Kamala yan Trump stratejîya we çi ye, programê we çi ne. Yanî ew kesa hanê ku herî ku her her zanyarî ku wê tesîrê li me jê wa bike. Te nas kir? Ji bo wisa ev ev websaytên nûçeyê sext împakta wana, tesîrek wana gelek mezin li ser li ser vê grûpê hene û ev grûp wê bihêlin Kamala wê pêş bikeve yan Trump wê pêş bikeve. Dilşad pirsyarê min a dawî û her car jî tim ez pirsyarê vê pirsyarê ji te dikim. Tiştekî ku herî balkêş ku bi tinê kesên wekî te taybetmend dizanin em nizanin. Tu bikarî niha bi me bi me re bi hevpar bikî çi ye? Bi rastî okey. Bêje bêje nepeniyê xwe bêje tiştê ku sir te cem te bêje. Ez dibînim bi rastî inu înternet hêşt înternet haletek demokrasî çêkir ji bo quwetên ê netewî. Yanî îro Îran dewletekî zeîf e ku tu li pêşiya Amerîka deynê, li pêşiya meselen artêşa Amerîka tu deynê. Lê belê di aliyê cyber de cyber bû spêsekî demokrasî. Her netewîk, her grûpekî biçûk, her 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 mecmûak karê serê xwe li serê Amerîka bike yan li serê Çînê bike. Te nas kir it's a democratic space ez ez wilo dibêjim. Lê bîma ino em ser Dengê Amerîka a Kurdî ye ez dixwazim tiştekî bêjim ino Kurdistan sahekî gelek germ e di êrîşî cyber de. Dewletên gelek hene êrîşîn Kurdistan dikin û ez bi hêvî me rojekî nêzîk xelkên me, hikûmetên me ê di mentiqê de ku guhdarî bidin vê meselê çi ku zanyariyê wan e tên dizîn û tesîr li ser îkonomiya û ser parastina Kurdistanê Kurdistan û civatiya Kurdî dike her roj bi roj bi rastî. Dilşad Osman taybetmendê Cyber û nû profesorê Cyber Security li Zankoya Devrê li wîlayeta Illinois. Ez gelekî spasiyê te dikim û careke dî pîrozbayê te dikim ji bo karê te yê nû. Gelek spas kak Dexîl.